Bismillahirrahmanirrahim. Dersa me ya hefta jî şedde ye. Şedde îşaretekî wekî tîpa me ya paşpê, ters yanî berî wî berjo yan jî wekî tîpa w'ê li ser kîjan herfî be wê herfê du car dide xwendin yanî hem wekî herfa bi cezm hem jî wekî herfa tîpa ya bi hereke. Rebbî, Rebbî ewa esasê xwe de du bê ye, bêkî wî bi şedde ye Reb, bêya dinê jî bi zêrê bî. Ama ji bo xatirê herf du car neyê nivîsandinê şeddekî datînin ser wisa. Yanî herf yek e lê bi du herfa tê xwendinê. Rebbî. Înne, în û nekî ye. A, îja her du nêya didin ser hevdu, şedekî dadin ser divê înne. În, ne, bi şede divê înne. Rebbî, înne, sellî, heyye, enne, we enne, rebbuke, yedu'u, ye'izzu, we tebbe, yuhibbu, bi Rabbî înneke we xusse we celle cedduke elleme yessir yehuddu fesellî tebbet bi Rabbike fesebbih li Rabbike yukezzibu ve seqqil Min şerri fe inneke selleyte veccehtu leallehum sehhil cennetike tenezzele nuferriku yukellifu leterevunne min kulli xeffet ve da'ke.